Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevana. Û van temaşevanê me ku li ser TikTokê û yê ku li ser Instagramê bi xêra xwe ji hevalê xwe re bişên parve bikin. Hevalê xwe pê agahdar û xeberdar bikin. Bila ew jî werin temaşe bikin ku înşallah îstîfadê jê bibînin. Xêra we jî pê dikeve. Sebebiyeta ji xêrê re Ew jî xêr e, eynî weke sebebiyeta ji guneha re bê çawa guneh e. Tu ji tiştekî heram û guneh re tu bibê sebeb, tu jî tu dibê şirîkê wî gunehî û tu ji tiştekî qenc û baş re tu bibê sebeb, tu dibê şirîkê wê qenciyê jî. Sebeb weke ê ku dikê. Êdî lomanê divê ku em bibine sebebê qenciyê. Em bibine sebebê tişta ku Allah û Resûlê wî jê hez dike. Em nebine sebeb ji wî tiştê ku Allah û Resûlê wî jê aciz e, em em rêya xirabiyê nedine ber insana. Em bibine pêşkêş ji insana re di qenciyê de. Em ji insana re di xirabiyê de nebine pêşkêş, em nebine îmam û serok. Dikare xêra xwe wê qalîfêrê kêm ke ona Gelme. Rabbê alemê di suretê Hud ayeta 113 de. Suretê Hud ayet 113 dibê wela terkenû ilellezîne zalemû fetemessekumun naru Meyla xwe nedine li ser ê ku zulmê dikin. Kesê ku zulmê dikê meyla xwe nedine wan. Bila dilê we meyla we ne bi ser wa de bê. Hevaltiyê bi wa re nekin. Ji wan hez nekin. Ji wa re nebine alîgir û piştgir. Heger hûn meyla xwe bidine vayê ku zulmê dikin, hûn meyla xwe bidine li ser wana, wê çi qewimê, wê çi bibê? Fetemessekumun naru. Wê agir dest bidê we. Yanî ku hûn meyla xwe bidine li ser ê zalim, wê agir dest bidê we. Wê agir bi we ve bibê. Wa ma lekum min dûnî llahî min ewlîya û ji we re ji xeyrî Allah Teala ti dostek, ti alîkarvanekî we nîne û sima pey. Wa ma lekum min dûnî llahî min ewlîya û ji we re ji xeyrî Allah Teala ti dostek, ti alîkarvanekî we nîne û sima pey re la tunserûn û nayêne alîkarkirin. Kesek alîkariya we nikare ji wî ezabî, ji wî agirî jî bike. Deydî zulm çi ye? Divê ku em zulmê zanibin gelî temaşevanan. Ana em hot bê qey zulm, zalim ê ku zulmê dike hema yekî ku îşkence li yekî bike, malê yekî ji yekî bistênê, neheqiyê lê bike. Niha zulm ne ev tenê ye. Te ana gunehekî bike, ava tu bûyî zalim te zulm li xwe kir. Mesela niha te ereq vexwar tu bûyî zalim. Te qumarê lihîst tu bûyî zalim. Tu li mêj nakê tu bûyî zalim. Tu rojî nagirê tu bûyî zalim. Ew pîrek xwe nanoximênê bû zalim. Mêrê wê, bavê wê, birayê wê dengê xwe nakê jê re musadet kê bû zalim. Mesela Allah Teala wextê ku bavê me Adem û diya me Hawa ji wan re got ku hene cennetê tişta ku hûn bixwazin jê bixwin lê belê nêzîkî vê dare hene bin. Wadê ku hûn nêzîk bibin fetekûna mîne zalimîn hûn ê bibine ji zaliman. Mesela Allah Teala ji Adem û Hawa re got ku nêzîkî vê dare hene bin hûn nêzîk bibin hûn ê bibine ji zaliman. Şeytan lingê wa şemitan, wa xapand, çû ji wê darê xwarin. Peyre tewbe kirin, got ya Rebî got me zulm li xwe kir. Me neheqî li xwe kir. Heger tu me efû nekê em ê bibin ji wayê got xisarê dina. Mezin. Tu heqê yekî ji yekî bistênê ev zulm e. Eynî wilo tu heqê Allah Teala yî dî tu ji Allah Teala bistênê. Tu yekî bikê şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de di qanûnçêkirinê de ji xwe êdî ew zulma mezin e. Allah Teala dibê inne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Çima şirk zulma mezin e? Lewra heqê hakimiyetê, heqê yönetimê, heqê qanûnçêkirinê divê ku ji Allah tenê re bê. Tu radibê ji xeyrî Allah Teala tu vî heqî ji xeyrî Allah tu dê hinek kesa. Eva tu ew kes te kirine şirîkê Allah. Heqê wî kesî ji hakimiyetê re ji qanûnçêkirinê re nîne. Tu heqê hakimiyetê te dayê de eva tu bûyî zalim. Te zulma herî mezin kir. Îro van partiyê siyasî A partî B partî ferq nake. Hinek partî bi navê Tirka, hinek bi navê Kurda, hinek bi navê nizam çi, hinek bi navê Îslamî. Evane hemû jî şirîka ji Allah re çêdikin. Zulma herî mezin dikin. Lewra kesê ku layîqliqê û demokrasiyê qebûl bike, heqê hakimiyetê û yönetimê ji xêrî Allah Teala bide hinek kesa, ev ya zulma herî mezin dike. Ji ber vê yekê divê ku em terefdariya van partiya nekin, van serok û mezina nekin, lewra ew zalim in, zulma herî mezin dikin, gotî jî raya xwe bidê wa, oya xwe bidê wa, te hej wa bikê, Allah Teala dibêje wê agir bi dest bidê we jî. Meyla xwe nedin li ser wayê ku zulmê dikin. Îro milet milet bêje hemû zehfê milet 95% meyla xwe didê ser va partiyê siyasî. Raya xwe oya xwe didê wana. Hej wana dike. Xwe ser wa dikujê dikujê yanî bi rastî jî xwe dikujê ha. Her kesekî hej partiyekê kiriya terefdariya partiyekê dike û xwe ser wî serokê wê partiyê xwe dikujê. Yaw ew can û beden û rihê ku xwîna ku Allah Teala daye te, heqe tu wê bedenê wî rihî tu diriya Allah Teala de tu fida bikê, tu diriya Allah Teala de tu fida nakê, tu çê tu diriya însanekî weke xwe de ku te wî kiriye şirîkê Allah Teala, tu xwe diriya wî de tu dikujê. Allah Teala dibêje çi? Wellezîne amenû yuqatilûne fî sebîlillahî. Heçî kesê ku îman anîn ew diriya Allah Teala de şer dikin. Lê wellezîne keferû yuqatilûne fî sebîlî tağût. Ê kafir jî diriya tağûta de şer dikin. Yani yek malê xwe, canê xwe, rihê xwe, bedena xwe diriya Allah Teala de fida dike û yek jî diriya tağûta de. Fida dike. Îro van partiyê siyasî hemû jî her yekî taxût in. Divê ku em vê dîs baş zanibin. Her partiyeke siyasî evana taxût in. Yanî heddê xwe derbas kirine. Êdî lomanê Allah Teala bê meyla xwe nedine va zalima lê wê agir dest we jî bidê. Allah Teala di ayeta 116 de dibê felewla kana minel quruni min qablikum Çima di va qernê beriya we de kesek tune bû xwedî bawerî û zanayî got yenhewne enil fesadî men'a însana ji xirabiyê kiribana. Bawerî û zanayî got yenhewne enil fesadî men'a însana ji xirabiyê kiribana. Çima kes nebû fil arzî? Ti kes nebû îlla qelîlen ji xeynî hindik kesa. Mimmen enceyna minhum ê got ma xilas kirina. Yanî dibê di va ummetê berê de hindik kes hebûn Zana, alim, bîrewer, ji Xwedê tirs, ku men'a insana ji xirabiyê dikirin, hindik bûn. Me wan kesa me xilas kir, ew ê dinê me birine hilakê. Mana vê çi ye? Got hûn jî men'a hevdû ji xirabiyê nekin. Hûn serê xwe jev nêşênin. Hûn bê minet jê de. Wê Allah Teala we hemû bi hev re bê hilakî. Lê gava tu wezîfa xwe bikê. Te emrê bi marûf û nehiya munker tu bikê. Emrê bi marûf çi ye? Yanî emrê bi qenciyê. Men'a û nehiya munker yanî men'a ji xirabiyê. Te emrê hevalê xwe bikê bi qenciyê, emrê derdora xwe bikê tu bi qenciyê û men'a derdora xwe, heval û hogirên xwe tu men'a wa bikê ji heramî û xirabî û guneha. Tu wilo bikê gava ezab werê wê tê ji wî ezabî xilas bibî. Lê got tu dengê xwe nekê, tu serê xwe ji wan neyêşênê, tu eleqa xwe bi wan newênê, tu bê minetî jê de. Gava ezab ser wa de hat wê bi ser te de jî ê. Mesela tu eraqê nabexwê. Lê ê ku eraqê vedixwin qet tu serê xwe ji wan nayêşênê, tu behsa wan nakê. Dîsa tu şirîkê ereqa wayî. Tu zinayê nakê lê ê ku zinayê dikin tu bi wan re hevaltiyê dikê, tu hez ji wan dikê, tu emrê wan nakê bi qenciyê û tu men'a wan ji xirabiyê nakê. Tu faîzê naxwê lê ê ku faîzê dixwin tu bi wan re hevaltiyê dikê. Tu xwe rût û tazî nakê lê ê ku xwe rût û tazî dikin tu bi wan re hevaltiyê dikê. Tu raya xwe oya xwe nadê va taxûta va partiyê siyasî lê ê ku raya xwe oya xwe dine wan e tu bi wan re hevaltiyê dikê. Yanî ê ku va heramiya bikin û tu jî bi wa re bikê eynin tu bûyî hevalê wa. Êdî men'a wa bike ji xirabiyê û emrê wa bike bi qenciyê înşallah tê xilas bibê. Mezina dibê kesek nebû îlla qelîlen hindikê mîmmen enceyna minhum. Ê ku me wa xilas kirina, Wettebe'ellezîne zelemû vayê zalim, vanê gunehkar, vanê kafir bûne tabi'ê ma utrifû fîhî. Li pey wê keyf û zewqa ku tê de bûn, ew luks û zengînî û heramiyê ku tê de bûn li pey wê çûn, wekanû mucrimîn û bûne zalim. Bûne kafir. Yanî di nav wê xweşiyê de, di nav wê rehetiyê de, di nav wa heramiya de bitir bûn, ser xwe ve çûn. Wa ma kana rabbuka liyuhlikel qura bi zulmin Rabbê te tu gundekî bi sebeb zulma wa nabe hilakê wa ehluha muslihun. Yanî got Allah Teala tu kesî bi zulmî nabe hilakê. Yanî Allah Teala zulmê li tu welata nake. Ku ehlê wê qenc bin, îslahê bikin, qenciyê bikin, başiyê bikin Allah Teala wa nabe hilakê. Lê ku qenciyê nekin wê Allah Teala wa bê hilakê. Yanî gava Allah Teala belakê musîbetekê bi ser me de bişêne ev ne zulm a. Ev deprema ku niha mesela bi ser me de hatiye ev ne zulm a. Allah Teala zulm me nekiriye. Me heq kiribû. Ev deprem me heq kiriye. Hê mastirê wê jî li pêşiya me ye. Got em tobe nekin, em nevegerin, mastirê wê jî wê bi ser me de werê. Mezo Rabbê Allah Teala dibêje çi? Dibê Rabbê te tu kesî bi zulmî wa nabê hilakê. Got ehlê wê, ehlê wî welatî a qenc bin, Allah Teala zulmê li wa nake. Lê wextê ku xirab bin helbet wê Rabbê te wa bê hilakê ev ne zulm e, heq kirina. Tu di gundê der û cîranê te gundiyê te hemû di havînî de diçin ji xwe re dara tênin haziriya zistanî dikin. Diçin darika tênin, sobekê soba xwe hazir dikin, komrê xwe hazir dikin, şewata xwe hazir dikin, banê wa tilopa bikê, temîr dikin bêdeqena. Tilopa nekê, avê wa borî moriyê avê silopa nekê, avê wa borî moriyê avê ser erd hebin wa bin wa bin erd dikin bê deqina qeşa felan lê nedê. Haziriya xwe û amadekariya xwe ya zistanî dikin. Lê ê te Tu ji dawet û govenda û ji keyf û zewqê û ji razanê û ji leyistikê û ji ger û gezmaxê tu nagihî îşekî xwe bikî. Tu haziriya xwe zistanî tu nakî. Gelo zistaneke li pêşiya te ye. Her kes haziriya xwe dike tu jî haziriya zistanî bike. Oh, tu dê dev jê berda. Boş vêr. Dev jê berda. Êdî zivistan ku hat û te zistana xwe te bi seqem derbas kir û tu şerpeze bûyî û av mava qeşa girt û ez ji te re bêjim û tilop hatin û tu mayî bê êzing û bê dar û bê filan hingî te heq kiriye. Ev şerpezebûnî te heq kiriye. Haydî got em jî. Em qenciyê nekin. Em guneha bikin. Em heramiyê bikin. Em zulmê bikin. Em van belaya em heq dikin. Eynî weke niha. Li va dîzî fîlmiya mêzêna. Li va tiyatroa mêzêna. Li va şerqêjî û sanatçiya mêzêna. Li va dengbêj û stranbêj û hozan û hunermenda mêzêna. Li va sînemaciya mêzêna. Li va futbolciya mêzêna. Li va siyasetmedara mêzêna. Li va partiya mêzêna. Vana li ser erda Allah Teala ji heddê xwe derbas kirina. Partiyê siyasî ji xwe meydana mezin ji Allah re dixwînin. Yanî ê li pişta va partiya kî heye ez û tu ne millet. Raya xwe oya xwe didê wana. Divê kerem kin hûn wekîlê me ji dêl me ve qanûna çêkin. Dijî qanûnê Allah Teala zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêka. Bi vê nake ji xwe heddê xwe derbas kirine eynî weke Firewnê Misrê weke Firewnê Misrê. Firewnê Misrê Allah Teala bi înno taxa ji heddê xwe derbas kiriye. Got got çi got got ez îlahê we ma ez Rabbê we ma. Yanî qanûnçêkerê we, hakimê we, yonetîciyê we, rêveberê we ez im. Îro yê ku firewntiyê dikin, yê ku dawa Rabbîtî û îlahtiyê dikin kî ne? Evan partiyê siyasî ne. Haydî helbet wê Allah Teala bela musîbeta wê bi ser me de bişênê. Belê gelî temaşevanê ka bi xêra xwe teliya xwe li ser ekranê bixin û ji hevalê xwe re bişên û ka pirsê we hebin. Hûn dikarin pirsê xwe jî pirsê xwe bikin. Ka li va de pirs nînin. Di Instagramê de pirs nînin. Em hûn li TikTokê. Kê qemera şana? Mazlum Ömer. Yani tamam. Kavra mazlumu. Seyda Molla Abdullah merhaba. Merhaba ahlan ve sahlan. Ya Seyda em dixwazin tu me re dua bikî. Seyda felaketek serî me serî me de hat. Miletê me perîşan bû Seyda. Belê rast e. Allah Teala Seyda ev hiş û aqil bidê me. Belê. Gu em aqilê xwe bişuxlînin, em tobe bikin, em vegerin. Deqen Allah Teala me ji bela musîbeta me xilas bike. Ya Rabbî te heqiyê bi heqî me bidê nîşandan û peyçûna wê ji me re bike nesîb. Batilî jî bi batiltî me bidê nîşandan em zanin ku batil batil e û em xwe jê dûr bikin. Dûrbûna jê Allah Teala ji me re bike nesîb. Heger ev rehber û navîgasyon, xerîte, qilawuz û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî ev recete. Eger em pêk bênin, di heyat û jiyana xwe de bikine hakim, wê Allah Teala li dinya û axiretê wê me biparêzê. Na welan vê recetê biqetênin bavêjin. Em guh lê nekin, em şûn xwe ve bavêjin, bavêjine pişt xwe. Vê navîgasyonê, vê xerîtê. Em guh lê nekin, wela me rêya xwe winda bikin, ê ku te rê winda kir tê tê de di rê de şerpeze bibê. Rêya ku ne rê bê tu tê re herê tu rêya xwe winda bikê wê tê zehmetiyê bibînê. A vaya me zehmetiyê bibînin. Allah Teala dibêje kafira nekine serok û mezinê xwe. Fila û Yehûdî xêra we naxwazin. He kesê ku ji we wa fila û Yehûdiya bike serok û mezinê xwe ew jî ji wa ye. Hûn va serok û mezina hûn va kafira va fila û Yehûdiya hûn bikine serokê mezinê xwe dibê tekûn fitnetun fil arzî wê fitne ser wê erdê çêbibê we fesadun kebîrun fesadîka mezin wê çêbibê. Avaya bi sedsala me ev kafir Avrupa fila û Yehûdî Amerîka û Îsraîl me kirine serok û mezinê xwe. Em ketine bin emrê NATOyê de, Birleşmiş Milletler, Umemil Muttehîde û qanûnê Avrupayê ku ji me xwestin me anîne nav xwe, fi'lê wayê pîsê şenî'ê genî, çepelê me anîne nav xwe de urf û adetê wayê dijî Îslamê, rotbûna wa, tazîbûna wê, bênamûsî û deyûziya wa, zina û kerxane û qûnekîtî û legabetî û eşcinselikîtî. û dansoz û dîskot û bar û pavyon û pîlaj û meyxane û kerxane û fihûşxaneyê wa me anîne nav xwe de, urf û adetê wa, qiyafetê wa, qanûn û nîzamê wa, layiqliq û demokrasiya wan, komunîzm û sosyalîzmiya wan me anî nav xwe, a wê Allah Teala jî wê bela bi ser me de şênê, wê ev fitne çêk bê û wê Allah Teala me bi destê kafira jî me ceza bikê, wê me bi xwe bi xwe jî me berdê nav hev. Seyda ana vaka va kesî xwe depremê de dimirin. A Seyda ev şey şeydin. Min got ev kesî ku depremê de ciyana xwe dest da dest dan û di binî kavila dan ev jî şehîd şehîd in yan na? Însanê musliman go musliman bê kesekî go musliman bê û xanîkek bi ser de werê xwarê yan di avekê de bixeniqê yan di agirekî de bişewtê yan li xerîbiyê bimirê yan pîrekeke di ber halê xwe de bimirê Ev muslimanê ku musliman bê bi vî rengî bê di fedla şehîda de xêrek jê re heye. Lê gava ku ne musliman bê tu xêr jê re nîne, kafir bê cihê kafira cehneme ye. Dibê yekî pirsek kiriya deka ez vê pirsê ez vê pirsê musade bike ez vê ew bikim yekî li vê dê mesajê nivîsandiye ser Instagramê gotiya bi zarokê xwe de dixeyîdim ji bo wî xwendina Quranê ma guneha an ne guneha na ne guneha xêr e. Helbet tê bi zarokê xwe de tê bixeydî. Ewil bi xweşikatî bêje. Yanî em ê bi xweşikatî em ê cana bi wa de bixeydin jî. Çima ser dinyayê, ser mektebê, ser filan bêvan hûn dixeydin. Hûn li wa dixin. Aha em ê ji bo emrê Allah Teala golmêj bikê, rojî bigirê, keçika te xwe binuximênê û Rebbê xwe nas bikê. Helbet tê jê re bêjê Xweşikatî tê jêr bê, gava nebû tê tirsinan jî tê bidiyê de. Li gorî ku hewce kir tê tirsekê jî tê bidiyê de. Dibê di heft salî de zarokê xwe bielmêne li mêjê. Emrê wan bikin bi li mêjê, bi nuxmandinê. Lê ku di deh salî de êdî nekirin hûn ê li wan bixin. Em ê lêdanê jî li wan bikin. Lê ne lêdaneke wilo şidetlî, ne lêdaneke dijwar. Lêdaneke sivik yanî tirsekê em ê bidine wan a. Seyda min got ana dibêje dibêje millet dibin kavila de divê kes kesî derdorî li wê derê dibêj xera dixwin fetxwin yani tişt tişkî nakin nakin dizî çî bûye Nizanim fermanek ya helbet helbet insanê got diziyê dikin jî wê hebin lê axlebê insana na wala axlebê insana li wê de dişixulin na na axlebê insana li wê de dişixulin ê got çiwe wê dirê Yanî xebat tiştê li gorî destê wa qeweta wa tê xebatê dikin yanî. Na na dixebitin. Dixebitin insanê got li wê dirê bê dixebite lê got tiştin cana tiştin hene ne ji destê wa yanî da ew xaniyê mezin bi ser wa de bûwa ma ne axe got destê xwe bikolin yanî tiştin hene zêdê qeweta min heye tiştê li gorî qeweta wa ê got ji destê wa welê dike yanî ma got ane tu li wir bê tiştê ji destê te welê tu nakê ji wa re belê ew ê dî jî weke te xwedî Şefqet û merhemeta wa heye. Heyda ana ez dixwazim ku alîkariyê bi wan re bikim. Ez ti kesî kan nas bikim tune ye. Lê milet min hîro tu kes bînî dibê em ji bo depre depre depremê em pera top dikin. Yan dibê em sta sta top dikin. Hev xera dibin yan jî cîkî din re dişînin. Nizanim ya tu jî êgo êgo tu li wa ewle bibê teslîmî wan bike êgo tu li wa ewle nabê nede wan. Tu li kê ewle dibê ewleyiya te baweriya te kê tê teslîmî wan bike. Ez kê dibînim dibê walla em pera top dikin. Menê menê. Wala vî hevalî gotiye ka tirkî bêje heyra xwedê tirkiya min zaf tune ye. Ya tu kurmancî bê zarokê xwe biemîne kurmancî yanî çima te zarokê xwe hînî kurmancî nekirina? Ji xwe zarok dielmîne tirkî. Yanî tu bê bila neelminî jî wê bielmin. Lê ya kurdî got tu ware xeber nedê ji ber xwe neelmîne kurdî. Erê. Lê heyda heyda ez bi balê xwe didim miletê me. Yani wir qasa keraset hatiye, wir qasa zenzele ser wan ser wan çî bûye. Milet hîn jî li xwe fe nagere yanî. Milet hîn jî li ewî xwe en hîn jî li ber berê Wala kam bê çi watê got bi vê şeqamê ders û îbret negirê û li xwe nevegirê wê xirabtirî dî bela wene serê me. Erê wala. Seyda Şkudê Mazlum Ömer. Me gotî şkudî? Ez Erê. Ez xelkê Sûrî me. Ser çavan Husên. Seyê me. Min got Seyda. Min qa hayata hayata şişeye dibê depremekî mezin wê li Stenbolê çê bibe. Nizanim. Yani nizanim. Derheqê wê de ti zanebûna min tune ye. Yani wisa dibêjin yani bîlgî wisa dibêjin. Dibê Wala dibêjin depremekî mezin Allah pişa Teala. Stenbolê 15 Allahu 14 alem. meyê de. Allahu Teala alem. Allah Teala çêtir zanî. Heyda ayetek heye dibêje îza zelzelatu erdu zilzalaha ve ew ayetî ji me me re el şurufe şurufe bike bi temamî ew mena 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 wî çi ye Seyda? Ew zelzela ew ayet behsa zelzela roja mezin dike. Ne vê zelzela ku niha çêbûye. Ev zelzela ku niha çêbûye heft nuqte, heşt nuqte, deh nuqte ne tiştek e. Zelzela ku Allah Teala behs dike ew hejandina roja qiyametê ye. Hejandina qiyametê ku çiya hemû wê pehn bibin bi erdê ve. Çiya wê bibine weke xweliyê, wê bibine weke ard, wê bibine weke hiriyê. Wilo li ber bayê çin, wê stêrik biweşin, azman wê bikeve. Yanî ev zelzela û ewa qiyametê ne weke hev e. Teka mesela em mêzênin, em bixwênin ka vê dibê çi? Îza zulziletil ardu zilzaleha Dema ku erd hejiya bi wê hejandina xwe ya mezin yanî ya behsa qiyametê. Îza zulziletil ardu zilzaleha Dema ku erd hejiha bi wê hejandina xwe yanî wê hejandina ecêb û mezin û kîjan e? Yanî ya ya qiyametê. Ve axrecetil ardu esqaleha û erdê giraniyê xwe derxistin. Giraniyê di nava xwe de derxistin. Allah. Ve qalel insanu ma leha. Însan dibêje ev çi lê qewimiye? Însanê kafir dibêje. Belê. Însanê kafir dibê ma ev çi qewimiye? Ev çi pê bûye? Ha yewmeyzin tuhaddisu axbaraha. Ha wê rojê erd wê xeberê xwe bêje. Bê çi li ser wê erdê hatiye kirin ew erd wê xeber bidê. Te li vê ha li ser vê masê te eraq ve xwariye. Ev erda got li serê rûnişiye te eraq ve xwariye wê xeber bidê. Te li ser vê masê te Quran xwendiye te we'z kirina ev mase wê xeber bidê. Te li ser vê masê niha te li we'za guhdarî dikê. Ji bo Allah Teala te li va we'za li va ayeta te dihesênê. Roja qiyametê ew masa, ew erd, dera got lê rûniştê û tu li va we'za guhdarî dikê, wê bê wela filan kes li va we'za guhdarî dikir. Te li ser vê erdê te zina dikir, ew erd wê roja qiyametê xeber bidê, wê bê wela filan kes li ser min zina kir. Te zulm yekî kir, te yek kuşt, wê xeber bidê. Te dizî kir, wê xeber bidê. Te seba yekî, xeybeta yekî kir, wê xeber bidê. Wê xeberê xwe hemû a bêjê. Çima halo diqewimê? Bi enne rabbeke ewha leha, Rabbê te bi sebeb ku jê re wehî kiriye. Rabbê te gotiye bêje wê bêje. Rabbê te gotiye biheje wê biheje. Ha yewmeizin yesdurun nasu eştaten. Ha wê rojê însan wê derkevin bine firqe firqa. Liyuraw a'malhum deqene emelê xwe bibînin. Yê kafir û yê mu'min wê je veqetin. Mümin û kafir wê ji veqetin. Deyîdî femen ye'mel misqala zerretin xeyren yereh we men ye'mel misqala zerretin şerren yereh. Kê bi qasî misqalê zerra xêr jî kiribê, qencî jî kiribê wê wê bibînê û şer jî kiribê ew ê wê bibînê. Hejandina qiyametê dibê hejandineke wilo ya. Her heywana avis ya mê çi însan çi heywan ber tavê jê. Berê xwe tavêjê. Yanî ew pîreka bi hemle ye, ew pîreka bi hemle ber tavêjê. Ew çêleka avis ber tavêjê. Çi heywana ku heye ber tavêjê. Ji tirsa wê rojê. Her heywanata ku bi şîr e, şîr didê çêlîka xwe, çi pîrek bê, çi heywanat bin, çi insan, çi heywan, dev ji çêlîka xwe, dev ji zaroka xwe diberdê. Yanî heya wê jê nîne. Mesela di vê depremê de dê li zaroka xwe dibû xweyî. Mesela ne depremeke wilo dijwar e di wê depremê de di vê depremê de dayîk li zaroka xwe dibê xweyî. Li dergûşa xwe dibê xweyî. Lê di hejandina qiyametê de dayîk dergûşa xwe ji bîr dike. Zaroka xwe ji bîr dike. Çêlîka xwe ji bîr dike. Çêlek Baz golika xwe, kehrika xwe, berxika xwe ji bîr dike. Tu dimêzênê. Got zaroka spî pora zarok pora wî spî bûa. Ji tirsa wê rojê zarok spî dibe. Tu dimêzêne ku însan we tera nasa sukara. Însane weke serxweşan a. Lê we ma hûn bî sukara. Ne ku bi rastî jî a serxweş in. Lê weke serxweşan a. Welakinne ezaballahi şedîdun. Ezabê Allah Teala bela ku dijwar a. Zarok ji berê spî dibin. Zarok ji berê spî dibin. Avaya. Suretê Hec ayeta yekê û di dosya me bêjin. Ya eyuhen nas gelî mirova îtteqû rabbekum teqwaya Rabbê xwe bikin. Gelî mirova teqwaya Rabbê xwe bikin. Teqwayî çi ya? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Îtaat û teslîmiyetê jê re bikin. Înne zelzelete saetî şeyun azîm. Muheqeq hejandina qiyametê hejandineke mezin e. Allah. Yewme terawneha roja ku hûn wê dibînin tezhelu kullu murzi'atin amma arza'at. Her daşîr, her dayika ku şîr didê çêlîka xwe, çi însan bê, çi heywan bê, tu dimêzênê ku Meşgûl dibe, haya wê ji çêlîka wê, ji zaroka wê, dergûşa wê nîna. Ve taza'u kullu zatî hemlin hemleha. Her tiştê aviz, her tişta bi hemle hemlê xwe dênê. Ve tera nase sukara lê we ma hum bi sukara. Ti dimêzênî însan e serxweş in lê ne got serxweş in. Welakinne ezaballahi şedîd. Ezabê Allah Teala bela got dijwar e. Wa mîne nasî qismek însan hene men yucadilu fillahî mucadelê bi dînê Allah Teala re dikin bi xeyrî ilmin bê zanebûn û bê ilm mucadelê bi Allah Teala re dikê ve yettebi'u kulle şeytanin merîd û li pey wa şeytanê ji rê derketî diçê. Wan şeytanê înatçî li pey wa şeytana diçê. Niha evan partiyê siyasî û yê ku li pey wan e hemû li pey şeytan in. Evan partiyê siyasî û yê ku li pey va partiyê siyasî A partî B partî ferq nake hemû layîqliq û ilmanî ne demokrasî ne komûnîzm ne sosyalîzm in evane hemû li pey şeytan in. Lewra çiqa tiştê ku berê te ji riya Allah Teala vegerênî berê te bidê qanûneke dijî qanûna Allah Teala ew dibê taxût ew dibê şeytan. Belê. Seyda roja te behsa te behsa roja qiyametê kir û henzelê kir tiştek hate bîrê min vê derê de. Min got ku çaxê li wê derê ku çaxê însanê sax ser wî erdê dimirin. Belê. Seyda. Telefona sekiniye mesela hanikarim hineke dî bên mesela. Belê. Cemidiya. Ka niha çend heb di weşana zindî de ne Umer? Ana 104 heb. 104 heb in. Belê. Ez cem min nadê nîşan sekiniya. Seyda. Mesela kê kamera şenme nikarim anku bikim bela got telefon cemidiye. Qeşanîne. Go go Seyda. Belê. Te behsa roja qiyametê kir. Got min got roja qiyametê. Belê. Min got te got te got henzelekî şi te çi çêd be. İnsan ser wî erdê ê sax dimirin. Ha çawa namirin? Çi insan ser wî erdê wê hemî bimirin. İnsanê kafir dibînin qiyamet serê kafira de xira dibê radibê. Ew dikarê her hevî gavûnî tije ava tam cemdî. Yani mislixê gotibeke ya cemidî jê tê. Ya me tine pişt wê. Wê valaka ya cemidî ya cemidî bêne. Gelê temaşevana telefona me wilo sincir ya. Ha belê Telefon ana sincir ya. xwedê me pir pir zêde bûn çû 150 heb. Belê. Li cem min telefon wilo sekiniya. Telefon sekiniya. Ez nikarim hineka jî bênim. Hineke din nikarim bênime serê. Telefonên te biçûk e qey pir germ dibe. Seyda min got min got te behsa roja qiyametê kir. Min got hê rojê kesê mirîşî ji ji merdem erzhela xer hat bin yan na. Te got çilo? Min got te behsa qiyametê kir ya. Min got roja qiyametê kesî mirî mirî di merzela xwe de ew jî hat bir hat bin yan na. Piştî ku qiyamet rabû, piştî wê bi demekê îdî Îsrafîl wê dîse pifkê sûrê, ew ê mirî îdî wê pey re sax bin. Ku qiyamet rabû, bi dest xwe re ew ê mirî sax bin. Piştî demekê Allah Teala îdî yê wan miriya wê sax bike. Wê hemû ênin meydana mehşerê. Yani tu dibêjî ku wê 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 roja ku behsa henzela mezin dike wê erd erd dûz bibe bi ewê de. Hewsa. Çi tiştek namîne namîne ser wê erdê. Belê ev çiya çiya wê bi erdê ve pehn bibin. Allah. Wê bine weke arvan, weke ard, weke tozê. Ayeteke dinê jî ji suretê Hec em bixwînin. Rabbê alemê dibe ya eyuhen nas gelî mirovan. În kuntum fî reybin minel be'sî Heger şek û şibha we heya ji saxkirina roja qiyametê ey kafirno. Heçî kafir in şibha we heye lê ême şibha me tune ye. Em bawermend Musliman em bawer dikin ku qiyamet heq e wê Allah Teala roja qiyametê hemû miriya wê carekê dî sax bike. Êdî gelî însanê kafir heke hûn şek û şibha we heye ji saxbûna roja qiyametê ê hema ji xwe re ji vênakê îbret bistênin. Fe inna xeleqnakum min torabin. Me bavê wey Adem me ji heriyê me ji axê çêkir. Piştre win me we çêkir min nutfetin. Me we ji tilopek ava bavê we û diya we me we çêkir di malzaroka dayikê de. Çi rojî av. Suma peyre min eleqetin. Av û xwîn. Ew av îdî qulubî xwînê. Di malzaroka dayikê de bû xwîn. Çi rojî wilo dimênê. Sima peyra min muzxetin dibê qetik goşt. Qetik goşt weke luqmekê gezik nan. Ew Rebbê wê got ji tunebûnî hûn ji tilopek av çêkirin. Peyra qete goşt, na na peyra av, piştî wê avê re qete kire goşt. Û peyra ew goşt kire hestî kire îskelet û ew hestî bi goşt kir. Ev Rebbê ku karibê vî tiştî bike, piştî ku hûn riziyan, hûn bûne ax, karê careke dî we sax bike. Allah. Di suretê Yasîn de, di suretê Yasîn de çi dibêje? Evan kafir e yekî kafir rojekê hestîkî rizî li çolekê dibînê dirajê wî hestî tê cem pêxember. Divê ya Muhammed vê ma got ev hestiyê divê got ev hestiyê her riziya ma wê Rabbê te carekî dî sax bike ma wê çilo sax bike. Îdî Allah Teala behsa wî dike. Mesela suretê Yasîn ayeta 78. Divê wezara belena meselen. Ji me re mînaka tênê. We nesiya xelqeh û çêbûna xwe eslê xwe ji bîr dike. Qale dibê men yuhyil îzame we hiye remîm. Ma kî yê vî hestî carekê dî sax bike piştî ku riziya. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wê re ji wî kafirî re bêje yuhyîha lezî enşaha ewwele merre. Ê ku cara ewil ew hestî ji dilopek av ji tunebûnî çêkiriya ew wê dîsa wî hestî sax bike. Wa bi kulli xelqin alîm. Bi her mexlûqî dizanê. Belê. Eweleyse lezî xeleqe semawatî wel arda ma ê ku ard û asîman xuliqandiya ma nikanê bî qadîrin Ma qeweta wî nîne ala nê xuliqa mislum hineke weke wa bixuliqênê. Bela belê karê we wel xellaqul elîm. Ew dixuliqênê û bi hemû tiştî zanê. Ewelem yaral însanu ma însan ji xwe re namêzênê evê kafir. Got înkar dike. Enna xelaqnahu min nutfetin. Me wî ji tilopek av çêkiriya. Fe îza huwa xesîmun mubîn. Û tu dimêzêne got niha êdî bi me re mucadele dike, bi qersiyê me re dike. Allah. Mucize Xwedê pir mezin e ya. Belê. Kal vê dirê hinek sualê go hineka sual kirbin me mêzên mesajê wa li cem xuya nakin nizan çima. Telefon. Çilo bidine sekinandin. Ka gelê temaşevanê xwe nedine alîkî. Ez ê du deqa ez ê weşanê ez ê sekinênim hêdî çilo min hot sekinand. Lawê xwe ji te re dibêje îptal bike. Na ez îptal nakim bila îsrehetek. Em ê wilo tê cana hêdî ev çilo çêdibû. Telefona min sincirî ya disekinê. Yek ji te re dibêje şêx dexilnî ali bes bele zehmet bele zehmet kî ye boya? Na ez wî nabînim. Tu wî nabîne ba te xiya nake herhalde. Yek ji te re dibêje Gelê temaşevan e ka ez ê bigirim ez ê ji nû de vekim. Çê dibê ez ê girim û ji nû de vekim. An bila wilo bê. Ez heyda ez heyda deqe deqe deqekî yek ji te re dibê ev kesên li Sûriye û Tirkî kafir bûn. Allah. Ma gotiye yani ma tişekî wilo di nav xeberdana me de ma tişekî wilo me derbas kiriye. Ê? Vallahi em tişekî wilo me derbas kiriye. Ew jî bixwe ew bixwe zanê ku kafir bûn ne kafir bûn. Çima seyda pirs dikiye? Tu seyda aciz dikî. Ya Musliman li her deverê Musliman jî hene kafir jî hene li her deverê. Musliman jî hene kafir jî hene li her deverê. Niha li Tirkiye kafir hene seyda? Li her derê kafir hene. Çima kafir nîne? No no ya got millet millet Çiqa kesê got qanûn Allah Teala çiqa kesê got dînê İslamê çiqa kesê got dînê İslamê dîn qebûl neke ew kafir e. Çiqa kesê got bê ez laîqliq im ez ilmanî me ew kafir e. Çiqa kesê got bê ez demokrat im ez demokrasî me bila hakimiyet ji millet re bê ew dibê kafir dibê muşrik. Çiqa kesê got bê ez komûnîst im sosyalîst im ew dibê kafir. Yanî kinê wê çiqa kesê ku Îslamê dîn qebûl neke, heqê hakimiyetê nedê Allah Teala, heqê îbadetkirinê nedê Allah tenê, ew însan dibe muşrik, dibe kafir. Wa ma arselna mîn qeblike mîn resûlin, ya Muhammed beriya te me ti resûlek neşiyandiya, îlla nûhî îleyhî, çi resûlê ku beriya te me şiyandibe, ev wehî me jê re şiyandiye enno la îlahe îlla ena. Me gotiye ji min pê ve ti îlah nînin. Fe'budûnî naxwe îbadet ji min tenê re bikin. Mesela ji her resûlekî re ev wehî me gotiye. Ji min pê ve tu îlahê we nînin. Ê îro zehfê millet Allah nakine îlahê xwe. Kê dike îlahê xwe? Van serok û mezinê va partiyê siyasî. Wan wan dikine îlahê xwe. Wa dikine Rebbê xwe. Îbadet û taet ji ba serok û mezinê dewlet û partiya re dikin. Qanûnê wan, emr û fermanê wan ser qanûnê Allah Teala re digirin. Ê naxwe îbadet ji wan re dikin, wa dikine îlahê xwe, dikine Rebbê xwe. Tu qanûnê kê qebûl bikê mane wê ew e tu wî dikê îlahê xwe, tu wî dikê Rebbê xwe. Heke tu qanûnê Allah Teala qebûl bikê xwe rast e. Tu Allah dikê îlahê xwe û Rebbê xwe. Heke tu qanûnê beşerî qebûl bikê mane wê ew e tu wan beşera ji xwe dikê îlah ji xwe dikê Reb. Erê erê. Gelê temaşevan ez ê weşanê bigirim telefon sincirî ez ê girim. Tamam Seyda. De baş e mala te ava ser çavala tîm. Ez ê girim û dîse vekim. Xwe nedin alîkî ka me taqîb kin evê ku nû hatine me bişopênin taqîbatekê li me bikin. Nikarim bigirim jî. Hingê me galona kirvana bû zêde û vana qeşa.